Gelî bisilmana ev ders û îbretê ku em bi xwe ji vê mucîze he werdigirîn, vê qisseta he ya heqîqî werdigirîn ew e ku her çende eger dergehê erdîl însanî bêne girtin jî dergehê esmana divekirîne. Ka çawa dergehê erdîl ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme hatine girtin di wê fetirê de kesekê bawerî pê netîna berdewam dijayetiya Pêxemberî tate kirin sallallahu aleyhi ve sellem. Musîbet serê vî pêxemberê hetatin sallallahu aleyhi ve sellem bes ji ber duayê Rabbil Alemînî Rabbil Alemînî ev kerameta het gel vî pêxemberê hekir. Ev dike tu yê bisilman jî eger dergehê erdî ser te hat bine girtin kes xemêş te nexotin kes çavê xwe nede te te hebin zulmê li te bikin heqê te bixwin dergehê esmana divekirîne hemî gava. Em hemî ebdê Rabbil Alemînî ne. Rabbil Alemîn dê tewale her kesekî hêtin xwe hewcey Rabbil Alemînî biketin û dê wî serferaz ketin. İnsan bila çi cara bêhêvî nebîtin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem 10 sala ev nexweşiyê het birin, dîmahî ka wî berî hicretê biketin ev mucîze herî da. Ev nexweşiyê te Rabbil Alemînî bû tewîz kirin vê mucîze he. Tu jî destê xwe bilind ke bû dergehê te esmana, dezgehê te esmana divekirîne hemî gava Rabbil Alemîn ew nexweşî û tengavî musîbetê bi serê te tên, ew dil nexweşiya te, ew diltengiya te Rabbil Alemîn dê bû te bedel veketim tiştekî dî û Rabbil Alemîn dê te hewara te hêtin. Helwesta gelî bisilmana ji axifna Ebû Bekirî Xwedê jê razî bîtin, em wesa tê digehîn ku vêt însan îmana wî wekî ya Ebû Bekirî bîtin. Wextê tiştek ji pêxemberî têtin sallallahu aleyhi ve sellem însan bi yeqîn bariyê bi vê tiştê hebînîtin. Bizanîtin ayeta Qur'anê ya ser, hedîsa pêxemberî ya ser sallallahu aleyhi ve sellem bila gel eqlê te neguncîtin jî Gel eqlê te êk jî negirîtin, tu hingî îttîhama eqlê xwe qasir bike ne îttîhama wehya Rabbil Alemînî. Hingî îttîhama eqlê xwe bike ku tê nagehîtin, fehma wî ya zeîf e. Îdraka însanî ya muhedded e, hemî tişta nizanîtin însan, bes vê bi dil bariyê bi wî tiştî bînîtin wekî Rabbil Alemînî gotî. Çawa Ebû Bekirê Xwedê jê razî bîtin ha ji vê axiftina hebû gotî eger Muhammed bêjîtin ez jî Bariyê pêtînim û rast dibêjîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ebû Bekirî gotî ez tiştê ji vê mestir bawer dikem. Yê dibêjîtin wehya bo min têtin esmana ez yê jê bawer dikem. Çawa ez bawer nekem ku çûbîte Beytul Meqdisê û zivirê bîte ve. Helwesta gelî bisilmana vê qissetê bû me diyar bîtin mekanet û qedrê Mescidul Eqsa. Ku destpêkê qîbla bisilmana ev mescide hebû, ev mizgefte hebû. Bisilmana hemiyo berê xwe şîna bidene Ke'ba pîroz, berê xwe da Beytul Meqdisê. Piştî hingî bi çend heyveka wehî hat ku berê xwe bidene Ke'ba pîroz. Yanî evê mizgefta he pîroziyeka hey li dev bisilmana. Evê mizgefta he pîroziya xwe hey dê her mînîtin jî eqîda bisilmana de heta dinya Xirab bîtin Beytul Meqdis milkê bisilmana ye ku her dê wextek hêtin jî dê kevîte destê bisilmana misteqbel û her nivêjeka li Beytul Meqdis bête kirin xêra wê hindî 500 nivêja ye û êk ji wan mizgefta ye yê ku dirist e însan rihlê bû biketin seferê biketin ji ber mizgeftê. Ji ber mizgeftê dirist e tu biçiya wê mizgeftê de îbadetî li wê mizgeftê bikey. Ema her mizgefteka dî bîtin yan qebrek û yan cihekê dî bîtin bo îbadetî ji ber cihî tu biçî çênabîtin. Ji ber wî cihî tu biçî çênabîtin. Bes mizgefta Ke'bê dirist e, Mescidul Heram û mizgefta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û Mescidul Eqsa. Helwesta gelê bisilmana vê qisatê de jî dîsa bû me qedr û bihayê nivêjê diyar bîtin ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ser heft esmana li wêrê ev nivêja he ferz kir ser bisilmana û ev nivêjê te pênc nivêjin xêra wan a hindî 50 nivêja ye. Rabbil Alemînî gotî ew axiftina min got ez lê venabim. Rabbil Alemînî Pênc nivêj yê dane ku em dêkeyn bes xêra her 50 nivêja dêdete me çunkî her xêrek 10 xêra ye. Helwesta gelî bisilmana li vê dê bû me diyar bîtin vê qissetê de ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dîmahîk pêxember e û îmamê hemî pêxembera ye. Li ber hindê jî li bera hemî pêxembera nivêj kir. Eve jî rîsaleke bû wan diyanetê dî ji xeyrî bisilmana ku eger pêxemberê wan sax ba nevdûke da îttîbaa pêxemberî mekin sallallahu aleyhi ve sellem. Eger ev pêxemberî çûyî eger mirban eger sax ban nemirban û nûket sax ban li def meban da dîf şerîetê Muhemmedî çin sallallahu aleyhi ve sellem ser dînê xwe nediman. Dînê wan hatiye nesix kirin. Piştî dînê İslamê hatî vê hemîl dîf dînê İslamê bên her kesekê piştî hatina dînê İslamê dîf dînê İslamê nehêtin ew kafir hesaba û dînê wî jê nahête qebîl kirin.